Belê em niha jî gazî hunermendê xwe bikin. Em gazî hunermend Girman bikin rê zêdeyî. Bera werê kerem bik hunermend Girman. Çepkekî xurt em hunermend Girman dawê ser dikê dikin. Belê xêratî ya jî pîroz be. Tu xêratî. Em serî de hevalê German em peyama te bigirin û piştî wê dikare dest stranê xwe bikê. Wela spasiya we dikim û îro we dawet li vê re kirime sam tiştekî pîroz e. Rastî jî îro ji cejn e, cejna me êzdiya ye. Eva jî tiştekî gelekî rastî pîroz e. Eva çend sal e çiqas çin cejnê me germayî dikevê zêdeyî dikevê de tifaqa me jî zêde dibe. Em sal em wextên paş dikem 5 sal berê yan 6 7 sal berê yanê cejnê me çê dibûn xisar yanê em dûrê hebûn sax germayî tune bû. Ana şikir cejnê me Tifaqî keçê yekîtî keçê em dikarin herça parça bigihîne hevdu cejnê xwe re derbas kin û ez eyda milet hemû yê êzdî êzdîxanê pîroz bimbarek dikim em hêvîdar em eydê wa em ser welatekî azad bidin derbaskirinê û wisa jî ez zaf zaf razî me wekî we dawetiyê vira kirime û wisa jî ez hevê seranser bêjim û qisûra we min nenêrin min duh telefonê malbavanê xwe nekiye ez îro jî riya televîzyonê de ji ro Çira TV Ez cezna wan pîroz dikim, bira qesûrê nenêr du riya telefonê min geriyane, min xwest surprîz îro pê televîzyonê silavê xwe bime wana. Silavê miletê Rûsyayê re, yê Corcî, Ermenistanê îsta jî her çar parçeyê Kurdistanê. Çepkekê Çepkê we xurt, ez gelek spas dikim. Ana jî me hêvîdar in em ê şeveke xweş hev re derbas bikin. İnşallah. Belê hûn û hunermendê me hêja. Kerem. Min ê bala xwe dayê hatin ser min ra sekinî sê celat Ga mesîna tajdîna beniya De were seretiya dînê xwe bîne em ê serê te hilîne Way birîdar im birîdar im birîdar im Birîndarê welatê Şengalê gelê lanişê toprax xwe yê ra ku li bavê xwe me xwe yo. Şereka dîne me tê şeq û şamê diçe tayê secotayê. Secota me diçe başê xadî melek tawse melekê mêray. Şêxadî ser kursî wesiyayê min ê şeneca dînê xwe heq navê êzdî dayê. Şêxadî nûre Şêx si wezîre melek Ferxedî xefûre şeneca dînê me heq navê êzdî diqebûle. Birîdar im. Birîdar e, birîdar em, birîdar e welatê Şengalê Gelê lanişê toprax xwe yê ra kala bavê xwe me xwe yo.